Ew binavbangtirîn û zîrektirîn komando li Şerê Duhim ê Cîhanî de bû. Binavbangtirîn karê wî emeliyeta Belûtê bû ku bo azadkirina Mussolini li sala 1943 û bi emrê Hîtlêr hate kirin. Skorzeny kurê endazyarekî awedanî Otrîşî bû, ew xwe jî endazyar bû û Viennayê kar dikir. Skorzeny sala 1931 ketew Partiya Nasyonalîst Sosyalîst ya Otrîşê bû û karê siyasî dest pê kir. Sala 1938 dema Otrîş tew Almana Nazî bû û bi navbençîtîkirina navbeyna hêzên SA û hêzên Serokkomarê Otrîşê nehêla pevçûn çêbe û vî curî canê Wilhelm Miklas ji mirinê xilas kir. Ew kar emrê Arthur Sîs Ênkora Serokê Partiya Nasyonal Sosyalîst a Otrîşê hat kirin. Emeliyata Belûtî. Benito Mussolini Serokwezîrê Îtalyayê û destebiraya Hîtler sala 1943 bi destê hêzên Îtalyayî yê alîgirê hevpeymaniya dijî Hîtler hat girtin û zîndanîkirin. Hîtler Skorzeny bijart bo rizgarkirina Mussolini. Vê emeliyatê de ku sala 1943 Skorzeny karî Mussolini ku hotêlkê de ser zincîreçiyayê Apnînê Îtalyayê de zîndanî bû bi bê şer rizgar kir. Dema diçe bal Mussolini îhtirama nizamî digire û dibêje, Mussolini pêşwayê Almanê ez şandime bo rizgarkirina berêzê te. Mussolini ji gel Skorzeny bi balafirekê têne balafirgeha Almanê ku li bajarê Romê bû û lewê jî bi firokeyek dinê hatine meqera Hîtlêr, Berlînê pêtexta Almanê. Bo vê kiryara vî Hîtlêr midala Xaça Şiwaliyê Hessen diyarî kir bi vî re. Skorzeny her wisa çendîn emeliyatê dinê bi beşdarî kird û bi serkewtinke zêde dest xwe weyî. Yek ji wan emeliyata Mista Hessen bû. Oktobra 1944 Hîtlêr agadar dibe ku Mîkoş Hortî cîgirê paşayetiya Macaristanê ku hewpeymanê Almanê bû li gel artêşa Sovyetê danistanê dike. Xwedana desta Macaristanê gurskek giran bû bo li Balkanê bo Hîtlêr. Hîtlêr emir kire Skorzeny ku emeliyata Mista Hessen dest pê bike bo serkutkirina Skorzeny 15 Oktobra 1944 ê karî bi demeke kurt de kurê Hortî bi xapandin destbeser ke û bi firokeyek bişîne Viennayê û paşan vî bi hêzek kêm û çar tankê Taygirê du êriş kire ser koşka Hortî û bi gefa girtina kurê Hortî karî wî destbeser ke û carek dinê welatê Macaristanê bêxe bin kontrola Almanê. Tevavê vê emeliyatê de heft şervanê artêşa Macaristanê hatin kuştin û 26 birîndar bûn. Jiyana piştî şerê cîhanî. Sala 1984 ê gowarekî Îsraîlî navê Matara ji nivîsarê xwe de nivîsî Skorzeny sala 1963 ketiye destê Mossadê bi hoya qirkirina zanyariyan ser zanayên Almanî ku Misrê de mûşek çêdikirin dijî Îsraîlê bi kar hat û piştî dîtina azmûna ji aliyê Mossadê ve şandine Misrê bo navbirina wan zanayên Almaniyê zanista mûşekan. Ji vê emeliyatê de pênc zanayên Almanî hatin kuştin. Skorzeny pêncê Jûya 1975 ji temenê 67 saliyê bi nexweşiya şêrpenca pişkê koça duwayî kir. Rojbûna wî 12 Jûana 1908 Vienna Otrîş, mirina wî şeşê Jûya 1975 Madrida pêtexta Spanyayê, cihê çalkirina wî Goristana Dublin, Vienna, hila efserî SS Uba hebû heta duwayiya jiyana xwe çi cara nazîsm bi xirabî neyne ziman.